Ji bo wê çima em dibêjin fikr û ramana Serok Apo di hundirê Rojhilata Navîn de bi ser ketiye. Ji ber îro li ser fikr û ramanê Serok Apo tevahî cîhan ji bo ku pirsgirêka mirovahiyê di sedsala 21an de çareser bike hemû di nava hewldana de ne. Hemû fikr û ramanê Serok Apo ji bo xwe ji bo helkirina ezma ku 200 sal e tê dewamkirin riya çareseriyê dibîne. Ji bo wê jî em dibêjin em serketine lazim e civaka me ji viya zanibe. Ji bo wê em ji hêzê paşverû desthilatdara dibêjin hûn çi qasê êrîş dikin em jî soz didin. Tekoşîna me ya rewa ya ku li ser fikr û ramanê Serok Apo pêş ket wê bi serketinê tacîdar bibe. Ji bo wê ya ji me tê xwestin bi rastî jî îro roj Serok Apo ji bo gelê Kurd, gelê azadîxwaz ew qa fedakariyeke mezin kir. Ji bo wê jî pêwîst e her Kurdek, her jinek, her însanekî azadîxwaz îro roj li hemberî Serok Apo ji bo azadiya fîzîkî ya Serok Apo erkê xwe yê mirovî û exlaqî pêk bînin. Ji bo wê jî em dibêjin.